Abdullah Öcalan ji kê lêborîna xwe xwast. Abdullah Öcalan rêberê PKK ku niha rêxistina xwe fesih kiriye 47 salan serokatiya wê kir. Di wan 47 salan da wî du caran lêborîn xwast. Piştî şerekê 47 salan ku Îraniyeke mezin li ser Kurdistanê de anî. Gelo Abdullah Öcalan ji kê lêborîn xwast? Lêborîn xwastina yekem lêborîn xwastina tomarkirî ya Abdullah Öcalan di yekê xizîrana sala 1999 de li dadgeha wî ya li İmraliyê bû. Li wê dadgehê Abdullah Öcalan ji malbatên leşkerên Tirk ên ku di şer de hatibûn kuştin ra axivî û got ez dixwazim daxuyaniyekê Kurd ji bo hemû malbatên rêzar ên şehîdan yên Tirk bikim. Ez bi dil û can xemgînî û êşa wan parve dikim. Dîsa ez ji wan lêborîn dixwazim ji ber para xwe ya berpirsyariya li vir. Sayın tüm şehitlerimiz için bir kısa açıklama yapmak istiyorum. Evet. Kendilerine yaşadığı üzüntü, acıyı birazdan paylaşıyorum. Yine buradaki sorumluluk paylarımızı özür diliyorum. Devlerinden. Lêborîn xwastina duyemîn Abdullah Öcalan lêborîn xwastina xwe ya duyemîn di dawiya pirtûka xwe ya bi navê parastina gelekê da ku di sala 2004 da hatiye weşandin de kir. Öcalan wiha got ji ber çanda nêçîrvaniyê ya ku di zaroketiya min da di genên min de hebû dihêla ku ez bêtirs nêçîra çûka bikim. Serê wan jê bikim û ji heywanên ku min bi jîrî nêçîr kirina kuştine dixwazim lêborîn xwastina xwe ji wan bikim. Bi vî awayî dest bi jiyanekê nû bikim. Ji ber vê yekê Öcalan carekê ji malbatên leşkerên Tirk yên ku mirine û carekê jî ji ajalên ku nêçîr kirine lêborîn xwast. Lê gelo wî lêborîn ji Kurdan xwast ku di vî şerrê 47 salan da wendahiyên giran dan û êşên mezin kişandin. Na, di nameyekê da ku di 27 Şubat'a 2025 da hatiye weşandin û hilweşandina PKK ragihand Abdullah Öcalan diyar kir ku piştî salên 1990 PKK bû sedema bêwateyî û şer xwe dubare kir. Angu şer piştî sala 1990 nehewce bû. Lê dîsa jî di tevahiya dîroka PKK da 5000 endamên PKK jiyana xwe ji dest dane û hema bêje hemû ji wan piştî salên 1990 canê xwe ji dest da. Ji ber vê yekê nehewce bû ku 1000 endamên PKK yên ku di navbera salên 1990 û 1990 de jiyana xwe ji dest bidin. Öcalan di yekê xizîrana 2004 da şerrekê din da dest pê kirin û ji vê demê ve 20,000 gerîlayên PKK jiyana xwe ji dest dane. Ev 5000 kes bê sebeb mirin. Gelo Abdullah Öcalan ji bo egoya şexsê xwe û xeyalên xwe yên tarî ev qaskeç û kurên Kurdan dan kuştin ma lêborîn ji kes û karên şehîdên Kurdan xwest? Na, gelo Öcalan lêborîn ji xelkê wan gundên ku piştî şerê 1990 û Îran û penaber bûyî xwest? Na, nêzîkî 2000 endamên PKK di nav PKK da bi fermana Öcalan hatin kuştin, bi dehan endamên payebilind bi hezarên din ji ber rexneyên xwe yên siyasî yên li ser Öcalan hatin kuştin. Belê, Öcalan ji çûkên ku di zaroketiya xwe da kuştibûn lêborîn xwast. Lê mixabin ji hevreyên xwe yên ku wî dane kuştin lêborîn nexwast. Bi fermana Öcalan Kurdên ji tevgerên siyasî yên din jî tenê ji ber ku ew ne endamên PKK bûn hatin qetilkirin. Bi dehan kesayetiyên rêber di nav da Ferîd Uzun, Hikmet Fidan, Mustafa Çamlıbel û Mustafa Tengüner ji aliyê PKK ve hatin kuştin. Gelo Öcalan ji wan lêborîn xwast? Na, bi fermana Abdullah Öcalan PKK di sala 1992 da li dijî Başûrê Kurdistanê şer da dest pê kirin. Di vî şerrî da gundên Başûrê Kurdistanê hatin şewitandin û desteserkirin û xelkê herêmê bûn qurbanî. Di vî şerî da zêdetirî 1000 pêşmerge şehîd bûn. Gelo Öcalan ji gelê Başûrê Kurdistanê û hêzên pêşmerge lêborîn xwast? Na, Abdullah Öcalan ji leşkerên Tirk û çûka lêborîn xwast. Lê piştî şerê 47 salan ê wêrankar Öcalan qet ji Kurdan lêborîn nexwast. Beleva jî vê di nameyên xwe da piştî hilweşandina PKK wî kesayetiyên mîna Şêx Seîd û Seîd Riza bi xayîntiyê tawanbar kir. Öcalan çand û zimanê Kurdî wekî gilêş û zibil pênase kir. Di vê pêşî Abdullah Öcalan bê hirve wê ve derkeve û ji Kurdan lêborînê bixwaze.